Aytaç Baranê sû 8 salî li taxa şehîdlika Amedê li ber mala xwe bi êrişeke çekdarî de jiyana xwe ji dest da. Baran serokê îhiya dera nêzîkî Hudaparê bû û piştî bûyerê endamên HDP jî rastî êrişên çekdarî hatin. Di van êrişan de jî Bayram Özelçî, Emîn Ensen û Bayram Datan jî jiyana xwe ji dest dan. Ev pevçûn ji aliyê çavderên siyasî ve jî hatin şermezarkirin. Ji salên nodî heta îro agirekî mezin li Kurdistanê hatiye vêxistin û ev agira bi sedî sed nehatiye vemirandin. Tenê me rûyê xwe lê guheriye. Eger agirek venemre, hûn vî meseleyê rarî wê meselê nên û hûn rûyê xwe ji wê biguherin, ev agira kî were arekî pê pifekî dike, ev agira dîsa coş dibe. Çavderên siyasî amaje dikin ku bûyerên bi vî rengî ji aliyê destên qirêj ve tên organize kirin û pêwîst e hemû xelk û rayedarên Amedê jî di vê derbarê de hişyar bin. İşi qirêj, işi xelet em gerek hemberî wî bin. Ew zî çi ye? Yek bira ku jî ye, kuştin e, zimanê tuj e, siyasî, hêzî çekdar, medya, zimanê xwe disiplîne bike. Ev ya mixabin tune ye. Di derbarê pevçûna Amedê de walîtiya Amedê jî daxuyaniyek belav kir û da zanîn ku heta niha 17 kes hatine binçavkirin û gelek çek jî bi wan re hatine girtin. Rojnamevanên bi navê Canan Altıntaş, Burak Emek û Serdar Sunar jî birîndar bûn û rewşa Canan Altıntaş ji ber ku giran e dermankirina wê didome. Çavdêr û şîrovegar amaje dikin ku desteke tarî dixwaze dîsa Bakurê Kurdistanê vegerîne salên notî û ji bo pêşîgirtina vê rewşê jî berpirsyariya herî mezin dikeve ser milên partiyên siyasî. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.